salên dawî de gelek jin ji bo neynokê wan estetik û xweşiktir bibin. Neynokên protest tercih dikin. Yê min ez gelek hez jê nakim yani êwsa em bijin xwezayî bi min xweştir tê belkî jî min wisa dîtiye yani. Lê gelek kesa xweştir tê. Xweşikbûna wê medên derekî ji ber ku zirara wê heye. Îro nûçegahana me Henîfe Islamazbatar li ser vê meselê vê mijarê hûr û kur bû deka werin çi zirar hene û pispor di derbarê van neynokên protest da çi gotine de werin temaşe bikin. Ez drojê daweta de deverê ozel de ez neynokê xwe protest dikim. Qulamîş dikin gelek zehf ve naxweşik dibe. Herê mijarê taxmış kir herê. Çima? Merak. Bi neynokan ve tên zeliqandin û xweşiktir xuya dikin. Piraniya jinan ji bo xweşikî û estetîkê neynokên protest tercih dikin lêbelê talûkeya wan gelek zêde ye. Bu xwaze berek têxe destê xwe ama gil destê wan hebe gelek carab destê wan keve. Di salên dawî da jin ji bo ku neynok dest pêçiyê wan zirav, estetik û xweşik xuya bike neynokên protest tercih dikin. Lêbelê neynokên protest ew qasî ne baş e û zirarê wan gelekin. Enfeksiyon çê dibe, iltihap çê dibe, ew devere gowro çıqa bimêne vücuda insan da mesela buğa bir kara 5 sala 10 sala bereli istifa çê bikin sebepsiz serevay beşe. Sebepsiz midava beşe. Sebepsiz kemokeva beşe. Her ne bakijan doktor ile mezene tişkina biner. Di dema çêkirin û piştê wê de jî rîska neynokên protest xilas nabe. Neynokên protest bi tîrêjên ultraviyoleyê tên çêkirin. Li gorî lêkolîna zanîngeha San Diegoyê tîrêjên ultraviyoleyê hücreya DNAyê xira dikin û dibin sedema kansera çerm. Kanser jê çê dibe û li ser nenûka jî tu bêj nebêje yapıştırıcı lê dibîne ew jî ji nenûk re ne baş e. Deko neynoka me gereka xweşik zam bike. Pêna jî ultraviyole çêdike. Ew najê hücre nava me yani DNA me xera dike. Pispor hişyar dikin û dibêjin dema neynokên protest tên çêkirin maddeyên kanserojen tên karanîn ji ber vê jî ev dibin sedema kansera çerm.